Keçeka Kurd a Êzdî ku ji destê DAIŞ'ê rizgar bûye, xelata Mother Teresa ji bo sala 2019 wergirt. Îman Ilyas ku di dema êrişa DAIŞ'ê de hatibû revandin, ji aliyê Nivîsîngeha Rizgarkirina Revandiyên destê DAIŞ'ê ve hatiye rizgarkirin, niha li kempa Şarya parêzgeha Duhokê dimîne. Îman dibêje dema ku hatibû revandin 13 salî bû. Sê caran kirîn û firotin pê hatiye kirin. Ew dibêje hê jî metirsî li ser wan heye û nikarin vegerin ser malên xwe ji ber ku grûpên neyasayî yên çekdar li navçeyên wan hene. Ez xelka Şingalê me. Di bin xîbetekê de dijîm li Kampa Şariya ke bo xelkê awareyî bêmal hatîne dirustkirin. Kampa me dikevîte parêzgeha Duhokê li Herêma Kurdistanê Iraqê. Ev e bo mawê pênc sal e em di nav van kampan de dijîn. 13 sal bûn wextê ez hatîme girtin digel xêzana xwe ku pêk hatibûn ji heşt kesan, xwişka min ya 12 salî û digel dayika min û birayê min yê kiçkok ez kirime kwêle û li bazarên elenî yê kirîn û firotina jinan Ez 12 heyva di destên wan de bûm, sê caran ez hatime firotin. Ez hatime rizgarkirin û di nav xêzana xwe de bi rêya Nivîsîngeha Rizgarkirina Revandiyan ya ser bi Nivîsîngeha Taybet ya Kak Berêz Kak Nêçîrvan Barzanî ve Serokê Hikûmeta Kurdistanê berê û noke Serokê Herêma Kurdistanê ye. Û paşî birime di nav mala min de. Heta noka em di nav kampan de dijîn û ji ber wê çendê heta noka gelek grûpên neqanûnî yên çekdar diyêt heyn û devereka eskerî ye. Em nikarîn vegerîna deverên xwe heta noka tirs di dilê me de hey û tirsa şerî û hêrişkirinê û kwêlekirinê û eşkencedanê. Îman Ilyas xwediya xelata Mother Teresa ji bo sala 2019 pawayeke rasterast ji Mumbai mêvana me dibe. Îman gelek spas bo te tu îro mêvana me ya Rûdawê pîroz bît xelata te. Min divêt axiftinên te yên destpêkê û hesta te li destpêkê bizanim ji bo wergirtina vê xelatî. Gelek memnûn spas bo dikim. Îro ku ev xelata min wergirtî tiştekî gelekî baş bû û kêfa min gelekê hatî de. Min ev xelat wergirt ne ku min ji xwe bi tenê re wergirtiye belkû min ji gelek keç û jinê weke xwe ku zilm û zordarî li ser hatiye kirin û tedayî lê hatiye kirin. Ev xelata min jî ji wan keça hemû ke re yê hatîne girtin. Belê. Îmanê xwedî çîrokeka geleka balkêş e. Dema ku ji destê DAIŞ'ê hatiye rizgarkirin, piştî ku hatiye rizgarkirin jî li mala wê çend mehan veşartî bû. DAIŞ'ê nedizanî û ji ber ku mala wê vedişart yanî ew ê azadiya xwe jî ji dest dabû dema ku hatiye rizgarkirin ji destê DAIŞ'ê. Îman nimûneya keçeka Kurd a Êzdî ye ku ev zulme dîtî lê li dawiyê bûye simbola hêz û şiyanê. Lê min divêt ji te bipirsim Îman rewşa we ya niha ya çawa ye? Rastî cara beriya ke wes hatîm ez xelas bûyîm rewşa me gelekê navbaş bû û me çi emel nebû ku em careke dî wisa vegerîne nêv kes û karê xwe û careke dî hevalê xwe bibînin û kes û karê xwe bibînin bes elhemdela me dî ku Berêz Kak Nêçîrvan ev mektebeke vekirî ku pare de heta ku bes telefonekê jî bike yek heta yek rizgar bibe çi zarok bê keç bî jin bê û ser vî şixulî berdewam e jî ku em gelek spasiya wî dikin. Fe piştî ez hatîme vê derê rewşa min neye baş bû bes elhemdullah piştî hingê Ez derketim û me me dî ku şiklekî diyene her newekî gotina wan e û bi xwe wan ew fikre dabû me ku careke dî em vegerîne nêv kes û karê xwe ku ew me qebûl nakin. Fe me dî ku çavekî me ser li me nêrîn tiştekî gelekê pîroz yanî wekî gelekê baş pêşwaziya me kirin. Fe ev tiştekî. Baş e. Îman li dawiyê keçeka Kurda Êzdî ku ji destê DAIŞ'ê rizgar bûye, careke din jiyaneke din dest pê kiriye. Min dixwest ji te bizanim. Pêdiviyên keçên Kurdên Êzdî bi taybet ev ên ku heta niha li kempa dimînin. Pêdiviyên wan çi ne? Ew mihtacî çi ne ji bo wan bê kirin? Rastî ev min gelek cara wisa gotiye ku ev keç û jinê dike hatine girtin ne heqê wan ev kempa bûn eve pênc sal in û heta ameten kemp yanî evê nehatine girtin jî awarê jî eve pênc sal in li bin van xîveta de ev xîvet nehatine bedilkirin jî re yanî çi pêwîstî jî re nehatine çêkirin fe û xaseten evê dî gelek xaset yanî evê gelek haletê xwekuştinê çêbûyne ku ji ber Rewşa wan gelekî ne ya baş e. Fe ev xêvet jî re ne cihêkî munasib bûn. Piştî wê zilm û zordariyê û te'bê û wê nexweşiyê hemû dîtîn careke dî bênin li nêvan kempa de bin yanî ev tiştekî ez bînim ne gelekî baş bû. Gelek gelek spas bo te. Belê kerem ke. Axivina xwe ya dawiyê fermû. Axaftina min dawî ku ew e ku kar li ser vanên mayî jî bête kirin, wan jî rizgar bikin û em karibin dengê xwe bigehîne derekê û em nehêlin heqê me winda bê û kar li ser vî tiştî bête kirin. Îman Ilyas rizgarbûya destê DAIŞ'ê, keça Kurda Êzî ku xelata Mama Teresa yê îro li Mumbai wergirtî gelek gelek spas bû te, tu ji hejê xelatên mezintirî jî.